دربارê lêxistina artêşa Emerîkî û Frensî û Brîtanî bargehên leşgerî yên rejîma Sûriyayê piştî sûçkirina wê bi karanîna çekên kîmyawî li bajarê Dûmayê li heştê meha çaran 2018 serkirdeyeke ji Partiya Demokrata Pêşverî û Kurd li Sûriyayê ji Kulsat daxuyanî got ev lêxistina leşgerî grîza Sûriyayê çareser nake û bêtir problem û kêşeyan çê dike. û da zanîn got tenê çareserkirina siyasî wê grîza Sûriyayê bi dawî bike. Derba Emerîkî, Frensî, Brîtanî li ser Sûriyeyê pirsgirêka Sûriyayê hel nake. Pirsgirêka Sûriyayê di baweriya me de wextê çareserîk siyasî ji rewşa Sûriyayê bê dîtin ew tenê karî pirsgirêkê Sûriyayê gişî bi temamî hel bike. Ev derbahan tiştekî bêtir meşheda Sûriyayê a siyasî a leşkerî bêtir teqî dike. Me di banga xwe digotiye Rûsyayê, Amerîkayê divê karekî bikin, karekî ceddî ge çareserîk siyasî ji pirsa Sûriyayê bikin. Ne çareseriya eskerî 7 sal problema Sûriyayê û xelkê Sûriyayê hel nekirî. Tenê çareseriya siyasî xeyara wehîd li pêşiya xelkê Sûriyayê dikaribin bigihên aştiyê û şixwe wê demar û kîmyawî û tiştekî jiddî jî li Sûriyayê nemîne hega hela siyasî bê dîtin. Ji alîkî din ve Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyayê Nasreddîn İbrahîm li ser heynî vê mijarê ji Kulsat News ragihan got ev lêxistina leşgerî grîza Sûriyayê çareser nake û peyameke got grîza Sûriyayê ne tenê destê Rûsya û Tirkî û Îranê de ye. Em dibînin çareseriya krîza Sûrî divê awayên siyasî bê, aştiya nebe. Ji ber vê yekê yanî em dibînin ku çiqa destê leşkerî bikevne Sûriya de bêhtir krîz teqîd dibe, bêhtir çareseriya wê zehmet dibe. Lê ev lêxistina yanî ji berhemê wê ya armanca wê bêguman ku bidê xuyakirin انه ملف سوري دوسیاوی نه دست روسا و ایرانی و ترکیه تنه ده. Hêjaya gotinê got bi dehan kesên sivîl li bajarê Dûmayê jiyana xwe ji dest dan sedema karanîna çekên kîmyayî û Amerîka, Fransa û Brîtanya rejîma Sûriyayê sûcdar kirin got ev çekên qedexekirî bi kar anîne. Newma siba çardê meha çaran 2018 artêşa Amerîka û Brîtanya û Fransa bargehên leşgerî yên rejîmê bombabaran kirin bi rokêtan û belafiran. Dara berekat, Kulsat News, Qamişlo.